Heşt meh li ser revandina endamê Komîta Navçeyî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Deham Ramadan Hisên ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, derbas dibin û ji destpêka revandina Deham Hisên û ta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Derbarî revandina Deham Ramadan Hisên ji aliyê PYD'ê ve, Emer Îsmaîl endamê Komîta Navçeyî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji malpera Rojava News re ragihand û got, Beriya heşt mehan di siyê meha çaran sala 2017 û di dema deham Ramadan endamê Komîta Navçeyî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji karê xwe li nav zeviyên çandinê li gundê Sêgira yê herêma Koçeran ya bi ser bajarê Dêrîkê ve li Rojavayê Kurdistanê vedigeriya mala xwe jî aliyê çekdarne ser bi Partiya Yekîtiya Demokrat PYD'ê ve hate girtin û bo cihek nediyar hate revandin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Omer Îsmaîl her wiha ragihand ku Deham Hisên di dema hate binçavkirin dayika wî rastî rewşeke tenduristî xirab hat û taniha seredan wî ji aliyê PYD'ê ve qedexe kiriye û ti zanyarî li ser nînin. Deham Hisên sala 1983an li gundê Sêgira ji dayik bûye û sala 1999an tevlî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû û di Komîta Xwecehî û Şaxê de kar dikir û niha endamê Komîta Navçeyî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyayê ye û ji malbateke welatparêz e û niştîmanperwer e. Ji bilî Deham Hisên, hin bi dehan serkird û endamên rêxistin û partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriya ku piraniya wan endam û serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyayê di zîndanên PYD'ê de ne û ta niha çarenivîsa wan nexuya ye.